Û kesayetê me yê ku niha li vir amade ne em xêrhatina we dikin. Ser çava hatine. Îro ne bi wê rengê. Ji bo wê em daxwaz dikin ku yanî em çawa nêzîkî vê rewşê bibin, em civaka xwe çawa rêxistin bikin. Tabî heval jî dikarin nêrînê xwe bidin. Hevalên ku li vir amade ne, rolê hemû hevala jî hene. Hevalên me yê kenîsê rolê wan heye pir girîng in. Bandorê wan yê civakê hene, dîsa oldarê me hene, kesayetê me hene, rûspiyê me yê civakê hene, rolê we hene, komîteyê me yê silhê hene, hevalên me yê dî yê ku amade ne, li vir amade ne. Rolê hemî însanê ku li vê derê rolê wan hene, îro Roj ew roj e kî em her tiştî bidin milekê em ji bo tiştek tenê bixebitin. Ji bo serkeftinê. Ji bo parastinê em bixebitin. Ji bo wê hîn zanîn ku şerek çi bû wê kî were vî şerî? Wê DAIŞ were vî şerî. Ji derveyî DAIŞ'ê kesî cuda bê vî şerî heye? Ma ne ji xwe çûn li qempa Hûlê xistin. Çima li qempa Hûlê xistin? Ji bo ku asayîşa Hûlê bê şikênandin û ew DAIŞ bikevin nava bajara û ew jî êrîş bikin hemî milî. Wê DAIŞ çi bike DAIŞ? DAIŞ wê bikeve kolana jin, zarok, kema kê bibîne wê şer jê bikin. Wê şer jê bikin yan wê komkujiyê çêkin, komkujî. Dixwazin komkujî çêkin. Ji bo wê Lazim e em li hember vê wek civak em hember vê şiyar bin. Yanî ji bo ku va tiştana pêş nekevin xebatê me lazim e pir xurt bin. Helwestê me lazim e pir xurt bin. Rastî mesela kenîse bixwaze, saziya olî bixwaze, eyan eşyar bixwaze, Yanî di nav civakê de wilo mujtema kom civakê kom bikin, nîqaş bikin û her kes yanî bi vê rewşê re ji bo serkeftinê xwe bike yek ji bo em vê merhelê derbas bikin.